Di sala 2020 da li Tirkiye sêsiz jin ji aliyê mêran ve hatine kuştin. Dîsa 171 jin jî bi şik mirî hatine dîtin. Li nav şarên Tirkiye di warê kuştina jinan da di rêza yekemîn da Stenbol 42, duyemîn da İzmir 26 û sêyemîn da jî li Enqerê 15 jin hatine kuştin. Li gorî raporên rêxistinên jina, tundî û kuştina jina her sal zêde dibe. Platforma rawestandina kuştina jina rapora 2020 ragihand. Raporê da tê diyarkirin ku di dema Covid-19 da ev kuştin bêtir bûye. Di vî warî da derûnnas jî hişyariyê didin û dibêjin pêwîst e ku berî her tiştî jin piştgirî bidin hevûdin. Ve gerçekten destek alabildikleri durumda bunu durdurabilirler. Jin heke alîkarî bidin hevûdin dikarin serkevin û pêşiya kuştinê bigirên. Ji bo rawestandina kuştinê rêxistinbûniya jinan gelek girîng e. Dema jin hevûdin biparêzin, him dibin xwediyê hêzê û him jî xwe di rewşekî baş de dikarin bibînin. Heke derûniya wan di cih de be, jin dikarin bergiriyên tundî û kuştinê jî bigirin. Kadın cinayetlerini durduracak. Di sala 2020 da pirê jina di mala xwe de hatine kuştin. Pispor dema hinceta vî radgihînin dibêjin li ber Covid-19 jiyana bêtir kesî di nav mal da derbas bû û ev jî bû sedema keşeyan. Pandemi koşullarında kadınların Di hewrdora pandemiyê de li ser jina zêdetir tundî û kuştin çêbû. Ji xwe Covid-19 derûniya her kesî têk bir. Di rewşeke wiha de derûniya jina zêdetir têk çû. Kêmgirtina bergiriyan jî barekî dinya li ser milê jinan e. û ew zêdetir rastî tundî û kuştinê hatin. Li gorî lêkolînan pirê jina ji aliyê kesên herî nêz ve hatine kuştin. Rêxistinê jina dema vê yekê di nirxînin, di bingeha vî da jî helwesta dewletê nîşan didin û di vî alî da jî kêm bergiriyan diyar dikin. En önemli sebebi elbette Li gor me sedemên êrişên ser jinan bi polîtikayên desthilatdariyê ve girêdayî ne. Li ser jinan gefên ku hatin kirin, tundiyên ku hatin çêkirin û heta kuştina jinan. Ev kujêrana bi cezayên piçûk hatin ceza kirin, an jî hatin berdan. Em dizanin ku yên hatin berdan, dîsa çûn mal û li ser jinan tundî kirin û jin kuştin. Di warê kuştina jinan da herçiqas zêdebûnek hebe jî, lê jinan sala çûyî bertekên xwe di qadan da nîşandan. Di serî da jî ji bo parastina peymana Stenbolê gelek çalekî durust kirin. Li Tirkiye rêxistinên jinan radgihînin ku wê sala 2021 bikin sala jina. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.